Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî yê ku dirî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên Misliman, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, serçavan hatin, ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana, dîsa di weşaneke zindî de hema heta eşayê. Heta malayê eşayê em ê dîsa înşallah weşaneke zindî bi hev re bikin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Van temaşevanê got selam me dana. Serçavana, ehlen ve sehlen. Aleyküm selam. Eka mêvanekî bigirin. Îbo can bila werê kerem kê. Îbo ve aleyküm selam. Selam. Aba gaman. Aman İbo can. Seyda. Kerem kam. Ha Seyda. Kerem kam. Seyda. Ma selamu aleykum nîna. Selamu aleykum tu nabêjî ama wilo dîrok me Seyda. Ê dibê selamu aleykum. Ka tu başî Seyda. Ka ewî be selamu aleykum. Tu selam nadî. Seyda kamera tu Seyda sana bin Seyda. Seyda tu Ya nexuya tu Seyda. nexuyayî, tu xuya nakî. Ew ji telefona te ya. Seyda malê feqîr e. Te selam neda. Te negot selamu aleykum. Dengê te nayê. Avan. Dengê te nayê. Ev xatirê te. Seyda. Dengê te nayê. Feka min Seyda. Neka bêjim. Xalê min Allah Mala Mala Abdurrahman. Wilo navê min ne Mala Abdurrahman e lo. Ma tu nabînî malwêdê tu korî nanivî ma nanivîsênê. Mala Abdullah Kurdî. Lê Mala Abdurrahman navê min ne Mala Abdurrahman e. Mala Abdullah Kurdî. Dengê te nayê. Pirsgirêk telefona te de heye. Yusuf Xelîla. Gundê min Xelîla ye. Navê gundê min Xelîla ye. Navê min Abdullah Kurdî. Mala Abdullah Kurdî. Kerem Gaval Yusuf. Selam aleyküm Xalê Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr hatî. Me neşte siwalek bikin ya Xalê Seyda. Neka kerem kin, fermo, suala xwe bikin, pirsa xwe bikin. Çima dikenin? Ha, çima dikenin ya, suala xwe bikin. Selamun aleyküm Xalê Seyda. Selamun aleyküm Xalê Seyda. Hevalê Hemîd Kerem ka. Çanî Xalê Seyda. Ka te ne Hevalê Hemîd Kerem ka. Çanî Xalê Seyda. Ka te ne got selamu aleyküm. Min got dengê min nehate. Tamam aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Got selamu aleyküm. Min got dengê min nehate. Tamam aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ka bi xêr hatî. Başî Xalê Seyda. Wey canê te saxbê. Hûn çawan in? Ewla saxî. Kerem ke bi xêr hatî. Başî Xalê Seyda. Wey canê te saxbê. Hûn çawan in? Ewla saxiyê canê we. Tu xuya nakî ya. Kerem ka. Canê we. Tu xuya nakî ya. Kerem ka. Min got xuya nakî Xalê Seyda. Ez nizanim îdî ji bo çi xuya ne min xwe veşartiya. Ji bo çi xuya nakî. Min got xuya nakî Xalê Seyda. Ez nizanim îdî ji bo çi xuya ne min xwe veşartiya. Ji bo çi xuya nakî ez nizanim. Ha. Ne pirsgirêk te kire ya. Dibêjim. Ez nizanim. Ha. Ne pirskirik te kire ya. Dibêjim. Maroko xwe bişo. Erê. Maroko xwe bişo. Erê. Xwe ji bîr ke niyetê xwe neyne û bişo heme bi wî niyetê bişo. Xwe ji bîr ke niyetê xwe neyne û bişo heme bi wî niyetê bişo. Sabûn dibe. A çê dibê ma ne wextê got tu çê hemamê ma tu bi çi niyetê çê tu bi niyeta got dibe. A çê dibê ma ne wextê got tu çê hemamê ma tu bi çi niyetê çê tu bi niyeta got tu cenabetiyê ser xwe rakê. Belê belê. Tamam tu bi wê niyetê çê yanî wextê got te raşta cenabetiyê ser xwe rakê. Belê belê. Tamam tu bi wê niyetê çê Yanî wextê ku te raşta avê tu xwe dişiwê jî ma dilê te de derbas dibe awa ji xwe niyet cihê wê dil e. Got dilê te de bûye avê tu xwe dişiwê jî ma dilê te de derbas dibe awa ji xwe niyet cihê wê dil e. Got dilê te de bûye ji bo cenabetî xwe dişiwim temam tu bi zimanê xwe nebêjê jî ya ziman sunet e. Di qelbê te de derbas cenabetî xwe dişiwim temam tu bi zimanê xwe nebêjê jî Ya ziman sunet e. Di qelbê te de derbas bû gava te av bi xwe de kir, te misînê avê te bi xwe de kir ma te ne ji bo wê te bi xwe de dikê. Belê ma te ji bo jînikbûnê gava te av bi xwe de kir, te misînê avê te bi xwe de kir ma te ne ji bo wê te bi xwe de dikê. Belê ma te ji bo jînikbûnê ma te qene tu hînik bibê te bi xwe de dikê. Na. Na wele belê. Demek ji qelbê jî dibe. Ma te qene tu hînik bibê te bi xwe de dikê. Na. Na wele belê. Demek ji qelbê jî dibe. Erê ji xwe niyet cihê wê qelb a. Ya can nexwe ji bîr dikim. Erê ji xwe niyet cihê wê qelb a. Ya can nexwe ji bîr dikim. Min jî min got pirs kim. Na na tişt nabe tamam çê dibê. E tamam xalê Seyda. Min jî min got pirs kim. Na na tişt nabe tamam çê dibê. E tamam xalê Seyda têm destê te. Ser çavê min re oxir bê ehlen we sehlen. Têm destê te. Ser çavê min re oxir bê ehlen we sehlen. Oxir be. Hevalê. Oxir be. Hevalê. Oxir be. Hevalê. Saddam. Gelê temaşevana telîka xwe li ekranê xin. Awa. Teliya xwe lêxin ser hev ser hev. Telîka xwe lêxin. Dembaş Seyda. Be selamu aleykum dembaş çi ya? Be selamu aleykum de qene dem baş bibê. Selam. Selam aleykum Seyda. Got te çima xwe veşartiya? Ola şebeka zayıfa. Evet, kerem ke aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirseke me ya. Noka bêjim. Seyda wextê ewêdî we mirov PUBG diket herama. Çiya? PUBG leba PUBG. Ha, PUBG, belê herama guneha. Ya mezena kê ew leb, ew leystok, ew oyîn, ew leystok, vaqa leystokane kafira çêkiriya. Kafir çêdikin. Mezena kafir leystokê xwe hemû li ser herbê û kuştinê û şer çêdikin. Herb û kuştin mezena Di mîjiyê kafira de heye. Kafira ev leystok û lebê popçî, mapçî derxistine hemû îşê kuştinê ye, îşê sîlaha ye, îşê hema kuştin û kuştin û hevdû dikujin. Zarok jî û xort jî bi wê mezin dibin yanî kuştin. Filîmê wan her filîmê ku televîzyonê de çêdikin tê de kuştin heye, tê de herb heye. Yanî îşê kafira Bi rastî jî kuştina zulm û talana me de kafir hemû deverê dinyayê zulmê dikin, kuştinê dikin û leystokê wan jî ew popçiyê wan jî ew le'b û oyîn û leystokê telefona jî ku çê dikin hemûyê kuştinê ne. Me dine kes behsa vê nake. Heger ku îslamê leystokeke wilo kuştinê çê kiribane van kafirayê gotibane me dine îslam hema kuştinê dike serê milet de. Îslam dibêje go yekî yek kuşt hûn jî wî bikujin. Qisas. Dibê gava zina kir î zewcandî bê wî bikujin. Gava ha di va devera de dibê wî bikuja û xilas. Ê kafira li her deverê her wext kuştin û kuştin û kuştin. Kes behsa vê kuştina kafira nake. Erê. Erê. Ev pirsa min bû. Tamam baş e. Na pê nelîza zemanê xwe wextê xwe pê derbas neka. Allah Teala dibê wellezîne hum anil lexwî mu'rîzûn. Muslimanê bawermend ew e ku xwe ji tiştê kelevajî xwe dûr bikin, tişta pûç û beredayî, tişta ku bi zerar bê, feyde nê ne divê ku me xwe jê dûr kê. Ê de baş heval, ser çava, hevalê Ma ma Ziyad. PUBG heram a? Ê? Bes pirsa min bû PUBG heram a? Belê heram a. Tamam gelek memnûn. Ê de baş e ser çava re ehlen ve sehlen. Hevalê yekî dî. Selam aleyk Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xêr hatî. Rahmet ya Aziz Seyda baş inşallah. Canê te saxbê. Ya Seyda tu dibêje PUBG herama, tu dibê PUBG herama oyîneka me heye tu wê jî li me heram dikî yaw. Ê ma ma Xwedê Teala tu daya aniye vê dinyayê tu ava Xwedê dixwey û dibexwey xwarina Xwedê tu dixwey dibexwey wa ni'met û fêkiyê Allah Teala tu dixwey dibexwey Xwedê Teala çav dane te got tu 24 saeta çavê xwe têxê wê leyîstokê de Allah Teala ew çavê bi qîmet dane te Ji bo ku tu wê wî çavî, wî guhî, wî destî tu di wir de derbas bikî. Allah Teala çav daye te ku tu ayetê wî yê di kaînatê de û ayetê wî yê di Quranê de tu pê bibînî. Allah Teala guh daye te ku tu bi wan guha tu ayetê Allah Teala yê kaînatê û yê Quranê tu guhdarî bikî. Allah Teala ew dest daye te ne ji bo ku tu pavçî oyîna bilîzê. Allah Teala ew dest daye te ku tu pê îş û karê helal û qenc û baş tu bikî. Ma ew Elhamdulillah çav Seyda te min ji xwe re dîtin. Ma te ew çav te bi xwe vekir. Bavê te û diya te ew çav te vekir. Ew çavê te ne belaş e. Çavê ku Xwedê daye te divê ku tu tiştê baş û qenc de tu wî çavî bişuxulênî. Elhamdulillah Seyda min ja xwe dikin em tiştê xwe dikin em bê bê wayînê ji xwe re bidin. Ê tamam ê tu li mêj dikê ma ê ana ku tu dikandar bî. Ana ku dikana te hebê. Û te herê dikanê û serê te di di PUBG de bê. Muşterî hatin jî xelk hatine dikanê jî tu bi wan re eleqedar nebê û here qurçeke dikanê û ji xwe re PUBG bilîze. Kî hat wê vegerê, kî hat wê vegerê. Hingî tê tîcareta xwe, tê kar û qezencekê tê tê de bikê. Na. Erê te dikan vekiriya, erê te dikan vekiriya. Tu li dikanê jî rûdinê lê muşterî gava tên tu bi wan ve eleqedar nabê. Tu zemanê xwe li wan xerc nakê. Êdî muşterî li benda te nikane bisekine. Tu dibê ka bisekine oyîna min heye, le'ba min heye. Ka bisekine ez ez hilik ez filankes bikuşim, ka bisekine ez filankes bikuşim. Ê heta wilo nikane li benda te bisekine. Wê herê dikana cîranê te. Ya Seyda wilo nizanim oyîneka xweş e. Dikanê tu tu muşteriya ve eleqedar nekê û tu serê xwe têxê leyîstokê de ava tu wê rojê tu pera qezenç nakê wê muşteriyê te herne dikaneke dinê ava bê çilo di wir de tu dikanê de tu xisarê dikê gava tu zemanê xwe tu wilo derbas bikê jî tê li axireta xwe de tê xisarê kê. Rast Seyda. Ha TikTokê neşixulê. Seyda Em ne pirsa dî got me ta. Ê bêjim. Mo TikTokê de keçika mezin e gunah. Ya çawa ne gunah li tu henekê xwe min dikî. Gunah tebî heram e. Tu li ku dê jî tu bi keçika re xeber bidê û li hevdu mêzên û tenê bên heram e gunah. Tu henekê xwe dikî. Ma çawa çê Seyda? Ma mo keçika re neştalî. Ê de na xwe bila hinek jî bi xweha te re xeber bidin tamam. Bila hinek jî bi keça te re bi xweha te re Bila xeber bidin. Xwênê, Îmam Hop keçikare neştexlê. Ê hinek jî wê nexwe bi xweha te re xeber din. Allah Allah tiştê fehş ya. Aha bila Rojava. Alo selam aleykum. Ve aleyküm. Çaway Seyda ez erebî xweş zanim, ez misilmantiyê jî baş baş fam dikim. Ez insanekî misilman sunî me. Belê, ser çavan û serim. Ez ta axaftinê xerab nabêjim bes ez bi hêvîm tim danix. Reka kerem ke bêja em ê li axaftinê te guhdarî bikin. Ne îro te min got îro te duêtek te çênekiribû îro te vîdeokek ser çênekiribû. Berê min îro vîdeok ser te çêkir miftê cinetê dest didin ka tiştakê nakin. Bede te got ez musliman im te got ez musliman im ez jî musliman im pana ew vîdeoa te ne dişibande ya musliman e di wir de tiştê ziddî îslamê hebûn. Tu ji çi didê İslamê hebûn? Ka ji min bêj ma miftê cinetê destê te de tu vî kafir dike û vî kafir dike. Îro ro ê wek te Misilmantiyê bi rengkî xweşik pêş milet dike. Ne milet gişî ji misilmantiyê ditirsîne. Tu vî dike kafir û tu vî dike kafir û tu wî dike kafir. Ev tiştekî nabûle. Kitaba Allah Teala bi hezar cara behsa kafira dike. Ê ku Xwedê gotiye kafir e jî ji wî re dibe kafir. Allah Seyda Teala ez te tekem Na misade bikim. Min ji ber xwe min negotiye filan kesê çê cenetê filan kesê çê cehennemê. Bê Allah Teala di vê kîtabê de çi gotiye kî wê herê cehennemê kî herê cenetê di vir de beyan kiriye. Ez li ser vê kîtabê xeber dim. Ez ji ber xwe ve xeber nadim. Allah Teala dibê kafir wê hene cehennemê. Wa ma'wahum cehennem. Wa ma'wahum cehennem. Cihê kafira cehennemê ya. Kî ev kafir? Ev kafir kî tu wî nas dike? Tu wî nas dike? Yaw misade bike. Yaw însanekî ku li kafir bê û li ser wê kafir filan kes kafir e. Yanî îslamê qebûl neke, Quranê, Muhammed qebûl neke û dibê kafir. Ê însanê ku li ser wê.